Ev cihê ez niha lê mînakek baş ya rûxandin xirabkirina xwezayê û ji nû ve çêbûna xwezayê, berxwedana xwezayê ye. Ev ciha beriya 3-4 salan robara kere derbas dibî û hêsan borî terikî. Ev cihê ji milkî vî darfekî tê de hevîn, dar hevîn. Cih ev ciha çend salan ma bin avê de. We hîn bînin ev darana ji ba we avê hişk bîn. Ev darana hişk bîn. Xweyî milk hin darên xwe, spîndarên xwe birî ji xwe re bir. Ev milke 3-4 salan ma bin avê de. Paşê baraj mişt bî hinek vakirin av xwe kêşa. Av ji here kêşa cê ev ciha ave şûna xwe çöp hiliştiya darên hişk bî hiliştiya robarek sekinî kêm bî hiliştiya. Ev cûrey hişînat he. Ev cûreyek nû ye, nû derketiye. Piştî av xwe kêşa ev ji nû ve hişîn bûye. Ev ê jî nîşana berxwedana xwezayê ye. Em çend xirab bikin, em çend hijê nekin, xweza xwe ji nû ve çêdikit, ji nû ve hin tiştî nû derdikevit. Sekna xwezayê nîne. Ji milkî ve darên hişkbî, ji milkî ve rewakî nû hîn berê me nedîtî. Nika xwe girtiye. Xemlek kesk û sor xwe girtiye. Rastî gelek taze ye. Gelek taze ye. Belê heqesîş pîs e. Heqesîş dora û pîs e. Ev robara hemî çöp e. Ne em guhê xwe didin xwezaya xwe, ne ji xwe dijmin li xema dijmin e. Eger em guhê xwe nedin xwezaya xwe, î biyanî î dijmin dê xwe lê pê vekir. Hûn dibînin çand ne toze ye. Dibe çöp û paşova jiyana nû. Xweza berxwedana mirov mirov xwezayê pîs dikit. Lê pêwîstî bi mirovên baş heye xwezayê xweşik bikit, toze bikit, paqij bihêlit. Hewa tiştî ne toza, çöp, mirin, şikestin, hişkbîn dibit an hişînate, tozehî, berxwedan, siheta xweş dibit. Eva berxwedanê siheta xweş a. Eva welata ev na mirîn welatin. Ev na mirîn mayn. Ev e jî bindestiya mêtingehkariya kolonyalizma cehşitiya xirabkirina welata.